شێرگۆ ئەمین هونەرمەندێکی جوانە ji bajarê Serêkaniyê yê ku wî bi zaroktiya wî fêrî mûzîkê kir û şêrgo di nav malbatek bi huneriyê mijûl dibû û hunermendên bajêr dostê malbata wî bû. Birayê min ê mezin Silêman û bizik çê dikirin. Yani hunermend giş dihatin cemê wê hingê û distiran awaz jî çê dikirin. Birayê min Mehdî jî ew jî hunermend bû. Di hingê de derdket şahiya. Bi rastî camî jî dengbêj bû rehmetî. Ev hunermend di lêdana amûrên mûzîkê yê cûrecûr dewlemend e. Gelek strand bi awaz kirine û kasêtên gelek hunermendan bi tembûra xwe zengîn kiriye. Herwiha konsertên wan jî bi amûra xwe xweş kiriye. Bi têr tedê Mehmed Ezîz hebû, Hemed Elî Şakir hebû. Ava nayemî wek navêjin. Medrese bûye. Yani ez serê Serêkaniyê hundirê Serêkaniyê dibêjim. Wê hingê Mustafa Xal jî hebû, Hemed Silêman jî hebû. Danûstandinê me bar hebû. Hesên Şakir, Ronî Can wê hingê ew jî li vir bûn. Şêrgo Emîn bavê du zaroka ye û ji ber mercên jiyanê yên giran û qelsiya rewşa aborî û zordariya rejîmê derfet li pêş Şêrgo çê nebû û nikarîbû wek hunermendekî Kurd albomên xwe tomar bike yan jî di qada huneriyê de berz bibe. Lê ew hêvîdar e bi pêşketinê. Alî aborî de derfet neda em bêtir di karê xwe de yani pêşkevin, di karê xwe bêtir bixebitin meselên. Tişt pêşerojê di me dî yani tiştî me digo em ê bikin. Ya ana derfet bêtir bûye bi rastî. Ana karek em dikin yê çand di huner li ser beşê mûzîk disekirin. Yani em dibêjin heymet xwe nediye tiştan. Ama bira wek navê kesnî pêşerojê tên tenas kirin. Bira ew pêşkevin mesela. Şêrgo Emîn yek ji hunermendên ku mûzîka Kurdî paş perdan zengîn kiriye. Wek wî bi daha hunermend hene ku derfeta pêşkêşkirina berhemên xwe nedîtine. Herwiha ev hunermend lê ser xaka welatê xwe dijî jê re distrê û awazan çê dike. Gelo wê ev xak li wî xwedî derkeve û pêş bixe yan jî wê hîn li wî zordariyê bike. Azad Waşûkanî, Orient News, Serêkaniyê.